Til Eran ew bajarokê dûrpêçkirî bi bajêrên Sûriyê bacê cihê xwe yê stratejîk giran danî ku nêzîk balafirgehên Neyreb û Kuwêres yên leşkerî û her wiha kargeha pêdewîstiyên bergiriyê û ceplexaniyê ye û navenda berhemanîna çekên kîmawî ye. Her wiha lê ser riya ku parêzgeha Helebê bi parêzgehên Sûriyeyê yê dî girê dide ya ji hemî girîngtir ku akenciyên wê Kurd in û hejmara wan ya bingehî 55,000 kes e. Di sala 2003 de Ketîbeya Îslamî ya bi ser rêxistina terorîstiya Qaîdê ve Cebhetul Nusra li bakurê wê deverê gelek bingehên girîng kontrol kirin û piştre derbasî gundê Til Hasilê û bajarokê Til Eranê bûn û 20 ji sedî ji bajêr kontrol kirin. Piştî ku welatiyên wî bajarokî derbiderî zevî û sînor û gundê derdor bûn, lê ew kesê nikarî xwe bigihîne sînor û di gund de ma li ser destê wan ketîbeyan jiyana xwe ji dest da. Bi çavên şil û cirgê sotî, bavê Hisên çîroka bajarokê xwe digot û çawa kurê wî yê dijiyê zavetiyê de hatî serbirîn li ser destê terorîstan û piştî ku xudanê ked û malê xwe bû jiyana derbideriyê dike. Wala 27 hefta hatine Tilhasilê ew Tilhasilê ket Tilhasilê ew Til Cebhete Nasra û Ehrar Şam bû ew bûn û mareke ji holê tarî ro me ew meşî 28 Til Eranê şeha sorandin. Em girtin hinek em revûn derketine bi çolê ketin. Hinek man gunda hinek bi çolê ketin hinek xelas kirin yani xelas û hinek tewaf bû mal. Min kurê min jî yek ji wan ê mayî gunda ma. Em çolê raketin saet heft 28 29 sibe xeye xalê ecê min û biragê min hat got kurê te kuştine. Şehîd ketiye. Wala em hatin erê hûn û du qurşîn lê xistine yek li vêre yek li vêre ketine. Wî şer jê kirine şehîd. Şer jê kirine. Em çûne xeyo sê neferin vêra neşî. Yek xey kurê min lawikê min şer jê kiribûn. Yekê dîn hebû xeyo ew digon kurê re navî xwe Hesen e. Cîranê min e kurê Ramadan Şemo ye. Ramadan Şemo ye. Ewî jî ve ewî wî qot kiribûn virra wî zigê wî şexwandibûn jî. Û ev dînî bi vê re jî Adnan İsmail bû ew jî cîranê me ye. Wî jî xeyo sê çar qurşîn vir vir xwaribû sê çar qurşîn. Û yek qurşîne kiribûne agî verekî wî ve ewî wî gî çûbû agî. Mixî wî agî gî li erdê bû agî ew. Nêlin em verçêkin got bê vena nabe hûn verçe verçêkin vena xenzîr in vena kurd xenzîr in kurd nabe verçêkin herin têkine malê xwe de wana verçêkin. û ne malê me mal gî nehebandin lê mal emarê me gî çû ew ê me gî dizîn gî birin exeyo tewr de rabûn camo de bang kin exeyo pêşê Kurdî dem û helal alêkun exeyo Niswanun helal alêkun yanî pîrekî weşî wan ra Jin jî birin? Na nebirin jin xeyo na nebirin elhamdulillah. Bes ew na ca ew kirin ino digot ne em miqatila miqatil dixwe re dibêjin. Yanî xûnî wan wan re helal e û pîrekî wan jî wan re helal e. Sûriye ne dor me. Bes na bi DAIŞ re î derva hene û erebî dor me jî te wan re bû. Gund dor me gî wan re hat. 43 ketîbe vena Til Eranê û Til Hasilê tewq kirin. Hin rêgirên Lîwaya Cebhet El Ekrad li nav bajarok man, lê bi hejmarek kêm û ji aliyê xwe de rejîm jî berdewam bajarok bombebaran dikir, lê bi demin cuda. Piştî kêmbûna pêwîstiya jiyanê û derbasbûna biyaniyan ji grûpên îslamî û paşguhkirina deverê ji tevgera kurdî ya siyasî, hejmarek ji gencên bajêr tevlî Lîwaya Cebhet El Ekrad bûn. Û hejmarek din jî neçar bûn tevlî çekdarên rejîmê bibin. Piştî ku ev yek bûye mercek ji vegera wan ji bo warê wan. Dayika Hisên ya ku kerba giran lingên wê pûç kirin. Piştî kurê wê tev hevtemenên xwe ji gencên bajar hatin serbirîn û digel rondikan de çîroka bajarokê ku di xwîna xwe de ji bîr kiriye dilorîne û dibêje. Gurro bi li xet dixîne birayê min, kurê we kuştine wî şerjê kirine. Birine misteşfeyekê birî nizanim ji wan be ji xelkê wan in. Wextê xelkê ê xweyîn hatin gî qîna xwe kirine gotin na hevna gî kurmanc in. Te gotî kurmanc in derman nekirin. Birin çûne sifîrê me qirrê xwe heya saet sê anîn karabaşê qutbûyenî. Anî cem firnegê ser rasî ser kerrozê kurê min şer jê kirin û kurê cîranê min hev sîngo gî vekirin li estê xwe dixewine sîngî vekirin. Kurê cîranê me dîn qurşîn jê re gî kirine vir serê xwe vir re gî çû moxê xwe gî li erdê gî wan ew kur û çûn. Em hatin çi bin cenazeyê me gî li erdê ne. Wextê mirî şehîd ketî emrê xwe 25 sal bû. Ax Kurdo, Xwedê mûma hêviyên te ve nebihujîne, tolhildana xwîna te bi demê re nexapîne. Û mîna rojeke nû fîxana azadiyê di rûbar û çiyayên te de vejî. Li serê çiqasa qirmize dijir jêkirin anê anê. Îlem sineme îlem çiçekê mane şehîde me. Îlem sineme emine mane min mesine min tevdare me. Lê wella naxwazim berê xwe bidime dil.